îlham Ehmed ragihandiye ku wê û fermandê giştî Hesedê Mezlûm Abdî li Şamê bi rayedarên Sûrî re civiyane û li ser astengên pêşiya proseya entegrasyonê gotûbêjkirine. Li gorî daxuyaniya Îlham Ehmed di civîna 15 Nîsanê de ku li Şamê hate darxistin li ser çend mijarên girîng li hevkirin çêbûye. Yek ji wan mijara pirsgirêka perwerdeyê û naskirina bawernameyan bû û li ser vê yekê biryar hatiye dayîn ku wezîrê perwerdê û yê perwerdeya bilind serdana hesekê bikin da ku mekanîzmekê ji bo çareseriyê dayînin. Îlham Ehmed diyar kiriye ku di mijara tayînkirina nûnerên herêmên de pêşketin hene lê hîna jî gavên pêwîst nehatin avîtin. Her wiha mekanîzma bi rêvebirina deriyê sêmalka û deriyên din hatiye diyar kirin. Hevseroka dayîreya peywendiyên derve amaje bi vê yekê jî kir ku pergala şaredariyan an ku sîstema şaredariyan dê di nava sîstema nû de ji nû ve were rêkxistin û têkez kir ku Kurd dê di komisyona amadekirina destûra nû ya Sûriyê de xwedî rol bin. Derbarê dosya girtiyan da jî got ku careke din hatiye têkezkirin ku divê hemû girtî di demeke herî zû de werne berdam.